Nivîskar û rojnamanivîsekî Rojavayê Kurdistanê rixne li Partiya Karkerên Kurdistanê PKK girt û got ku PKK keçên xwartemenê yasayî dibête sengerên şer. Hoşeng Osê, nivîskar û rojnamanivîsê Kurd ji Rojavayê Kurdistanê li rûpela xwe ya taybet de li tora civakiya Facebook belav kir ku yekîniyên parastina jinê YPJ ku balê leşkerê yên jinên PKK ye li Rojavayê Kurdistanê. Keçên Kurd yên xwartemenê yasayî divê sengerên şer û ew şer tû peywendiya wê bi kurdayetiyê venîne. Hoşeng Osê pişt bi jimareyek wêne û navê şehîdan girêdayî ye ku YPJ belav kirine û ragihande ji ber ku ew şehîd bi temenê biçûk in. Sala dayîkbûna wan eşkere nakin. Wî nivîskarê Kurd amaje da ku YPJ diriya Facebook ve bangeşa û propagandiyê ji bo çûna keçên xwartemenê yasayî ji bo rêzên xwe dike û piştî çûna nava rêzên YPJ fêl li wan tê kirin û ew ji ber sengerên şer têne şandin. Leşkerkirina keçên xwartemenê 18 salî bend û bi nameyên Carnameya Cîhanê ji bo mafyê mirovan û navaroka rêkeftina mafyê zarokan bin pê dike. Ji ber li gorî wan rêkeftinan nebe zarok tevlî tu şerekî bibe û nebe ji bo meremên kesî bêne bikaranîn.